Radyoya Dengê Gel, dengê berxwedanê ye. Ne tarîtiya zindanan û ne derabeyên hesin yên girtîgehan dikarin qêrîna azadiyê ya girtiyên azadiyê berbend bikin. Dengê berxwedanê dengê azadiyê ye. Ji radyoya Dengê Gel bernameya Dengê Berxwedanê dem baş guhdarên hêja û delal di herikîne bernameya me ya îro de ev mijar hene. Îhade bal kişande li ser rewşa nexweşên giran ên girtî Muhlîse Karagüzel û Abdulwehab Kavak û xwestin ku demildest bên berdan. Li Serhedê 17 girtîgeh û 304 girtiyên siyasî zilm û binpêkirin û bêhiqûqî li ser wan tê sepandin. Di derbarê mijarê de Hevserokê TUHAYDER'a Wanê Birêz Osman Başak wê tevlî bernameya me bibe. Di Aslîhan Têmûr bi xwe dayika girtiyê siyasî Botan Têmûr e ku li girtîgeha Tîpe F a Wanê tê girtin. Di derbarê rewşa kurê xwe de ji radyoya me re axivî. Em ê vê hevpeyvînê jî di herikîna weşana xwe de biweşînin. Me Tuhaydfed û her wiha Tuhayder di çerçeveya 25 ê Mijdarê de li Amedê daxuyanî dan û xwestin ku her kes bibe dengê girtiyên jin. Ji xizmên girtiyan Burhan Kartal ku birayê girtiyê siyasî Metîn Kartal e yê li girtîgeha Suluce ya Adanayê dimîne qala girtîgehê girtîgehên kiriye û her wiha behsa girtîgehên tîpa S û Y ku tîpên girtîgehên bîrê tê naskirin kiriye. Dayika Aslîhan qala binpêkirinên mafan ku li girtîgehê tê meşandin dike. Her wiha negavavêtina desthilatdariya AKP li hember pêvajoyê kir, bang li desthilatdariyê kir ku gavan bavêje. Her wiha li gel raporên nexweşxaneyê jî girtiyê bi nexweşiyên giran Haqî Gören nayê berdan tevî ku rewşa wî jî giran e. Herî dawî jî tora nûçeyên me hene di derbarê girtî û girtîgehan di nava vê hefteyê de çi rûdaw hene em ê bi hev re guhdarî bikin. Bernameya Dengê Berxwedanê dest pê dike. Komeleya Mafê Mirovan IHD bal kişande li ser rewşa girtiyên nexweş ên li Stenbolê û Enqerayê û xwest ku tawîlî serbest bên berdan. Berfirehiya vê nûçeyê û vê dosyaya me heye. IHD ji bo balê bikişîne li ser rewşa girtiyên nexweş ên giran Muhlîse Karaguzel û Abdulwehab Kavak çalakî li dar xist û xwest ku dem li dest bên berdan. Gelek parêzvanên mafê mirovan beşdarî çalakiyê bûn û pankartên bi nivîsên Dermankirin mafe nayê astengkirin û girtiyên nexweş Muhlîse Karaguzel berdin hatin vekirin. Her wiha duruşmeyên wekî Mirov bi mafên xwe mirov e û Tecrîd dikuje hevgirtin jiyane hatin berzkirin. Endama IHD Meryem Bars di çalakiyê de axivî. Meryem Bars destnîşan kir ku nexweşiyên dil, diyabet, hîpertansiyon, astim, fitiq û gelek nexweşiyên din bi Muhlîse Karaguzel re hene û got ku şert û mercên girtîgehê gefê li jiyana wê dixwin. Meryem Bars xwest ku Muhlîse Karaguzel demildest bê berdan. Însiyatîfa Azadî ji bo girtiyên nexweş bo balê bikişîne li ser rewşa girtiyên nexweş di hefteya 584 an de civiya. Daxuyaniya vê hefteyê li Dika Yilmaz Guney ku 22yemîn Lijneya Giştî ya Asayî ya Komeleya Mafê Mirovan IHD tê lidarxistin hate kirin. Rêvebera Şaxa IHD ya Anqereyê Meral Nergîz Şahîn daxuyaniyek xwend. Meral Nergîz Şahîn bal kişande li ser rewşa girtiyê nexweş Abdulwehab Kavak ku li girtîgeha girtî ya Tîpa F ya Boloyê tê ragirtin. Di daxuyaniyê de hate diyarkirin ku nexweşiya pişikê, her wiha dil, tansiyona zêde, kolesterol, ulseratîf kolît, her wiha fitiq û gelek nexweşiyên din bi kavak re hene. Di daxuyaniyê de hate destnîşankirin ku derengxistina dermankirina kavak binpêkirina mafê jiyanê ye û hate xwestin ku demildest bê berdan. Belê gudarê hêja li ser hedê 17 girtîgeh û 344 girtiyên siyasî zilm û binpêkirin û bêhiqûqî li ser wan tê sepandin. Hevseroka TUHAYDERa Wanê Rengîn Karaduman da zanîn ku li girtîgehan binpêkirina mafan dewam dike û got ku divê dawî li pêkanînên keyfî bê anîn û demildest girtiyên nexweş bêne berdan. Divê dawî li pêkanînên keyfî bînin û mafê hêviyê bê nasîn. Rengîn Karaduman destnîşan kir ku li 11 bajaran ên cuda 17 girtîgeh hene û 344 girtiyên siyasî jî di van girtîgehan de têne girtin. Surgunkirina girtiyan dibe sedema ku malbat nikarin biçin zarokên xwe bibînin û got, Li Wanê û navçeyên wê 192, li Îdêrê 41, li Colemêrgê û navçeyên wê 181, li Mûşê 60, bi giştî li çar bajaran 424 malbatên girtiyan hene û nikarin biçin dîtina zarokên xwe. Rengîn Karaduman got ku gelê Kurd, Tevgera Azadiya Kurd tiştên ku kete ser milê wan kirin û pêk anîn. Divê dewleta Tirkiyeyê jî gavên pêwîst bavêje û baweriyê bide gelê Kurd. Rengîn Karaduman got ku hîna li girtîgehan qedexe û astengkirin hene. Li li welatekî ku xwe weke welatê hiqûqê dibîne divê rewşeke weke girtiyên nexweş tune be. Girtiyên nexweş rastî pirsgirêkên cidî tên, divê demildest werin berdan. Divê mafê hêviyê bikeve pratîkê, ev mafeke gerdûnî ye û nabe mijara bazaran. Divê di serî de ji bo Birêz Ocalan û hemû girtiyan mafê hêviyê bê nasîn. Lê girtiyan poşmaniyê ferz dikin, ev jî tê wateya ku tunekirina îrade û nasnameya girtiyan. Yek ji dayikan Aslihan Têmûr dayika girtiyê siyasî Botan Têmûr e ku li girtîgeha Tîpa F a Wanê tê girtin. Botan Têmûr ku heşt sal in girtiyê û cezayê muebedê lê hatiye birîn. Dayika Aslihan qala binpêkirina mafan ê ku li girtîgehê tê ciyîn dike. Her wiha negavavêtina desthilatdariya AKP li hember pêvajoya ku ji hêla Tevgera Azadiya Gelê Kurd hatiye avêtin. Bang li desthilatdariyê kir ku gavan bavêje di derbarê wê de ev hevpeyvîna ku me bi dayika Aslîhan re kiriye em ê bi hev re guhdarî bikin. Heval hûn çawa nin baş in reşa heval çawa ne duruma hewa baş in hûn baş in selamet in ez Wanê vedikim ez navê min Aslîhan Tîmur e ez dayika Botan im em li Wanê vedikin girtî cezaeviyê de jî kurê min ev e 10 sal e wî di zîndanê de kurê min sûcsiz e. Kurê min çi tişt nekiriye muhabet dayî. Dosya çay Yargıtayê jî nehatiye. Ez vê edaletê jî qebûl nakim. Edalet çinî ne. Heke edalet heba ev e 10 sala kurê min 15 salî ketiye cezaeviyê de yaşê wê 25 salî ye. Ez wê rojê çûme zîndanê min berê xwe da reşa zîndanê min got ka reşa zîndanê çawa ne çawa ne ku ye baş e. Ez çûm berê xwe demê kurê min ew dêwalî Gewdan e. Ev e 10 sala wê di qada gorê de di odekê de tey odekê de ev e 10 sala cihê wê degîş nekiriye wê di qada gorê de wê di odekê de ez vê tiştê qebûl nakem edaleta dewletê çunîn e heke edalet heba kurê me ve 10 sala nedikine di hucrê de di odekê de ez vê tiştê dinyayê qebûl nakem Xwedê vê zilmê jî qebûl neket. Kurê min yê mezin jî 20 sal ceza dayînî. Ew jî kurê min sûcsiz e. Em çûne cezaevî min got ew reşa hewa cezaeviyê çi ye? Çi nîne hûn çi dixwin çi vedixwin reşa hewa çawa ne? Got ana reşa me dê çi bî reşa me hema hemî nav çar dîwara de. Rewşa me gele ne baş e. Ê çi ca edalet heba eyalê me holê nedikir. Me du gavêt avêti hêj ewe gavek neavêtiye. Em vê tiştê qebûl nakin. Em berê xwe didine dewleta. Dewlet hemû bûne xweyî azman, xweyî milket, xweyî kimlîk, xweyî hemû tişt. Em Kurd in çiku em heqê xwe dixwazin. Em çi başqe ji Tirkî naxwazin, em heqê xwe dixwazin. Çi gav awa neavêtiye. Gerek e gavekê bavêjin. Ev ê zîndana de hemê nisax in, nesax in, xestelixê lê heyîn, duruma wan ne baş e. Ez vê tiştê dinyayê qebûl nakem. Bila ser va mehkûma bisekinin, rewşa mehkûma ne baş in. Bila va mehkûma hemiya berden. Ez vê tiştê qebûl nakem. Me çend gav avêtine ewa çi gav neavêtine. Banga me gaziya me hawara me banga me Îmraniyê ye, serokî ye. Serok çi bêjît ew e. Ê gerek e li va xweyî va mehkûma derkevin, carekê vi bo va mehkûma bikin. Ev e deh sal e ku rê min zîndanê dane. Duruma me jî ne baş e. Ez ku bêjim duruma me baş e, duruma me ne baş e. Ez her roj çime cezaeviyê tê me ve, çim tê me ve, çim tê me ve. Xwedê qebûl naketin. Vê tiştê ser me dayika dikin. Em dayik bangî li dayika hemiya dikin. Bila rabine ser xwe, bila heqê eyalê xwe pirsin, bila heqê zarokê xwe pirsin, bila zîndana de tabût bo me dernekevin, bila bo me çi ewadî dernekin. Ez vê tiştê qebûl nakim. Ez roja hewa xweş bîtin û serkeftin bo me bî, serkeftin bo mehkûma bît. Îşallah duayê pêxember dê xweşekevî te vê dinyayê. Em ê bin vê zulmiyê zoriyê derkevin û roja hewe jî xweş bî. Hûn bi xêr biçin ser çavan ser serê. Belê me bi hev re guhdar kir qêrîna dayikek ji dayikên girtiyên ku tekoşerên tekoşîna azadiya gelê Kurd li zindanan rastî pêk hate, pêkanînên keyfî, binpêkirin û zilmeke bê hempa tên. Tevî ku pêvajoya aştiyê jî hatiye destpêkirin, avakirina civaka demokratîk hewldan têne nîşandan, lê dîsa jî rayedarên dewleta Tirk di derbarê zindanan de gavên pêwîst nayê avêtin. Ev dayik vê vê bangê jî dike. Niha min di derbarê vê mijarê de li ser hedê em dizanin 17 girtîgeh hene 344 girtiyên siyasî li ser wan zilm pêkanînên keyfî bê hiqûqî tê meşandin. Li girtîgehan binpêkirinên mafan dewam dikin, pêkanînên keyfî hene û girtiyên nexweşî ên nexweşiyên wan giran nayên berdan. Ji bo em agahiyên dawî di derbarê vê mijarê de bigirin, li ser xeta telefonê bi riya WhatsAppê Hevserokê TUHAYDERa Wanê Birêz Osman Başak li ser xeta telefonê amade ye. Birêz Osman Başak hûn bi xêr hatin weşana me, dem baş. Dem baş, serçavê min gele sax bin, spas dikim ka hûn çan in baş in, rewşa we baş e hevalno? Gelek em kêfxweş in hûn beşdarî weşana me dibin, bi taybetî jî hûn bi taybet derbarê xebatên girtîgehan hûn eleqeder in. Mijarek ji wan jî yek daxuyaniya ku we di vê heftê de dayî di derbarê 17 girtîgehan, girtîgehên Serhedê ku 344 girtiyên siyasî hene li ser wan zilm pêkanînên keyfî tê meşandin, rewşa girtiyên nexweş heye. Ka di derbarê vê daxuyaniyê de hûn çi ji me re bêjin fermo? Belê, bi rastî di zîndana Ezirganê ku maf têne binpêkirinê, girtiyê li wê derê çûne rojiya birçîbûnê. Beriya çend roja deh roj dorveger yanî pirsgirêkê wê derê zêde bûne. Wek çi pirsgirêk hene li wir? Wek pirsgirêka tu dikare rêz bike çend? Lebê? Çend pirsgirêkên wê dekê tu dikare bînî ziman bê çend pirsgirêkê çi nin ew pirsgirêk? Belê, pirsgirêkê wê derê gelemperî ev qurûl meselesî yanî hevala ku wextê cezayê wan xilas dibe dedixine qurûlê. Belê. Çend kes berav dibin. Yanî bêhiqûqî cezayê hevala careke dênê na paşva didin, sê meh, şeş meh. Yek sal, yek ewa, yê dinêna jî mafê wan ê di nava zîndanê de spor, sohbet yanî werzîş evana dernaxin, bin pê dikin. Belê. Mafê wan ê çûyîn hatina nexweşxanê yanî nexweşa lê nanhêrin, gelemperî bi revîrekî bi ewekî dibin dînin tedaviya wan nayê kirinê. Ji ber van mafê xwe ev hevalên me jî di rojiya berçêbûnê de ne. Yanî se ezirganê ez dikarim evê bêjim. Belê. Alo. Belê kerem ke ser girtîgehên din. Belê. Di Doğu Bayzde yanî Bazîdê girêdayê Agiriyê. Belê. Heft hev girtiyê siyasî li wê derê ne. Yanî hetanî niha li wira tune bû. Eva nava sêça meya de heft kes birine li wê derê. Evan girtiyana dixwazin bizivirine nava Hevalê xwe de yanî zîndanê ku siyasî hene dixwazin bizvirine wira daxwazname didin lê daxwaznamê wana nayêne qebûlkirinê li wê derê nav de yek dudiyê wana nexweş in yekî wê nexweşê giran e tedaviya wî nayê kirinê evna pirsgirêkê wan hene bi rastî ku Me jî li wê derê seva wê tenduristiya wan însana Belê. me parêzer rê kirin. Seva rewşa wana soz dane ku bişîne zîndanê dinêna yê ku hevalê wana lê cihê siyasî lê hê mixabin hê neşandine. Pirsgirêkê wan ê tenduristiyê jî zêde ne nabine nexweşxana. Yanî evna pirsgirêkê wan ê micîd hene. Belê. Di ew ê feya Wanê. Belê girtîgeha Wanê tîpa feyê belê kerem kin. Belê zindana Wanê feyê Yüksek Güvenliqa Wanê de girtiyê siyasî hene. Li wê derê dîsa însanê ku Çend girtiyên siyasî li wir hene birêz Başak? Çend girtiyên siyasî li girtîgeha Wanê hene? Belê di Yüksek Güvenliğê nîska 30 kesî ye. Li Feyê jî 42 kes 42 kes e. Li wê derê pirsgirêkê wan ê herî mezin yanî navbera wana de odê başqe kirine nav de yê bêalî yê FETO cê kirine navbera wan nagihîjine hev. Belê. Wekî dinê na wekî dinê na di nexweşê giran hene tedaviyê wana nabin. Çi dibêjin ji bo girtiyên nexweş çi dibêjin? Birêz Başak, niha di derbarê girtiyên nexweş em vê mijarê jî binirxînin. Ewana çi dibêjin, çima nabin tedawiyê? Belê, yanê tedawiya wana bi vê qirarê ku dibine bijîşka jî doktora nexweşxana jî li wê derê yan axrî kesk yan dermanekî ku êşê bibire yanî tedawiya wana nayê kirinê. Yan hinekî êşayê wê qasê hinekî bibire ew bike, bi wî qirarî dibin diçin. Yek jî doxtorê ku dibinê de jî ewna doxtorana jî Belê. tam ew ew ê bijîşkê gorî wan in. Bi wî qirarî dibin. Yanî gelemperê girtî di walî va gazindê wan hene. Û ew girtiyên ku nexweşiyê wan giran in, ew girtiyên nexweşiyê wan giran in nayên berdan, ji bo wê çi gerekçe dibêjin vana? Li boy wê evê pêvajoyê dest pê kiriye. Bi gele cara gotin nexweşê giran yê werine berdanê de nexweşê giran êdî tedaviya wana hindir de nayê kirinê yê werine berdanê raporê wan xwestin birine tipê ediliyê çi kirin dîsa jî tu gav nehatine avîtinê. Belê. Yanê gelemperiya Di Tirkiyeyê de temamê zîndana de şeş kes hatine berdanê. Ewna jî ber mirinê bûn, nexweşê ber mirinê bûn. Belê. Yanî ji wê zêdetir jî vê sûrecê re eleqelî tu tiştek nehatiye kirinê. Baş. Baş e em werin ser xebata we yanî derbarê mijarê de we got parêzer jî çûnin çi encam jê derket? Belê parêzer jî çûne tabî gotinê hevala li wê derê gazindê wana cida ye îdara wê derê cida dibêje. Divê em eleqeder dibin em dibin bijîşk em dibine nexweşxanê Ewna jî bi wî qirarî dibêjin. Belê. Divên em jî zanin surecekî dest pê kiriye, pêvajoyê dest pê kiriye, pêşerojê yê derkevin felan. Ewna jî ev ê dibêjin ema tiştekî berbiçav hê tune ye bû salekî. Lê ya herê girîng ji Rojava, ji Rojhilat girtî hene, girtiyê giran in. Belê. Evana li tekliya danin. Tu ewî yanî meriv nikare bigihîje vana, malbatê wana nikarin werin. Yanî ne aliyê kincava xwekirinê, aliyê solava, aliyê perekî ku meriv razîne, tu îmkanê me tune ne. Yanî nahêlin, yanî nahêlin ser navê wana tişte were razandinê. Evna însanana bi vê qirarî tê de maxdûr in. Belê. Yanî ewekî zehmetîke zêde dikişînin. Li valî va çareserîk yanî ez divêm çareserî yeke yekemîn gere seva vana çareserîk were dîtinê. Berê hêsa nebû. Yanî eva çend sal e abiye. Berê her kesî dikaribû ji wan re kinc jî bişanda yan jî pere rê bikira wana pê îdara xwe bikira. Niha êdî ewa jî tune ye. Ewana însanana zaf çaresiz in. Baş e birêz Başak. Kerem ke, kerem ke, kerem ke biborin. Ez bi xwe jî zindanê de bûm. Eynî van tiştana em me jiyan kir yanî li wê derê yanî em şahidê van tiştan in. Belê. Belê kerem ke. Baş e em dixwazin mijareke bi rastî jî em bi xwe jî ez bawerim guhdarê me jî mereq dike. Yanî li zindanê ku hûn lê xebatê dikin we behsa 17 girtîgeh jî gerkê hûn ser wê xebat dimeşînin. Gelo ev girtiyên ku berdana wan yanî cezayê wan qediyan in. Ev mesela sepandina poşmaniyê li ser wan tê ferzkirin an na? Yanî vê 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 kiryarê dispêrin çi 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 dayanaxê wê hiqûqî heye tune yê çima van tişta dikin? Belê. Yanî ez dikarim mînakekî bidim di Belê kerem kin. Hevalekî 30 salî zindanê de maye çûye Qurûlê bi xwe jî wextê ku hê nehatiye girtinê em divê nişanlî biye, sözlî biye. Belê. Bi ewa me destgirtî biye. Hatiye girtinê 30 sal zindanê de maye. Cezayê wî xilas dibe diçe qurûlê, qurûlê eynî ev ê tiştî dibêjinê divê tu zev hij pkk dikî yan tu hij hevsera xwe dikî. Evî tiştî jê siwal dikin. Ew jî divê divê ya eva çakîne gotine. Eva çakîne siwal e. Yanî eva kişan hiqûqê kişan edaletê de heye. Belê. Tabî red dike şeş meha careke îna dirêj dikin. Li vê derê li vê derê ez ê niha werime wira yanî hiqûqsizîke sakîne heye. Kêfî li wê derê Belê. Însanê însanê ne ku ji hiqûqê bizane ne ji edaletê bizanbe ne tiştekî bizanbe li wê derê derheq însana de qerara dide. Yanî biryarê digire. Ew biryara wana jî temamê aliyê neyînî ye. Yanî aliyê erênî ve tune ye. Di milê ew ê de ez tiştekî bêjim ez ê dîsa werime li wê derê. Fermo. Li Erzurmê, Erzurmê Dumloyê. Dumluyê Erzurumê belê. Belê. Dumloyê li wê derê yanî însanê li wê derê de girtî gelemperî destpêkê temamê wana tekliya da îlgî eleqa wana bi ne devra re ne bi însana re hetanekî ne jî bi wan kardiyanê wê deyê re çênedibû. Her kardiyanek biçiya jî dûre dûr gazî dikirinê ew dikirin. Yanî qederekî sakîne salekî dudiya dewam kir li wê derê zextê ser girtiya zêde zêde bû. Çima yanî hê niha jî gerekçe wan çi ye? Gerekçe wana. Tabî gorî wana terbiye bike. Belê. Gerekçe ew e, başka tişte jî tune ye. Yanî însanî tu tişte tune. Duruma li wê derê ez dikarim sakîne bêjim. Belê. Li ewê zindana Axsarayê zindana Axsarayê gelê hevalê me eynî tu tiştekî yanî danaxek tune ye, tu sebebek tune ye. Cezayê hevala him dirêj dikin, yekî jî dernaxine telefonê hine malbat têne li vê derê dibêjine me eva meheke kurê me ji me re xeber nedaye telefonê em abuqata rê dikin divên disiplîna wî heye ji ber wê ye. Disiplîn jî gerekçe wana eva ye divê te eletrîk kêm vêxistiye veya xwe te lambe zêde vêxistiye yan te vê heftiyê vê mehê av kêm vêxistiye. Dilekçe didin, daxwazname didin ku seva derine spor sohbetê dernaxin. Çi eleqa vê tiştî yanî? Çi eleqa vê yanî? Ev çi kiryar vê ye? Divê divê hûn derneketine qurulê ji ber wê disiplînê dide. Belê. Yanî telefon cezasî, nizam çi cezasî gor seva hevdîtina malbata neke ewî cezayî dine wana. Yanî Rewşa zindana gelemperî bi vî qirarî li Antalya. Belê. Li Antalya se tîpî odê odê ku heval têya dimînin, girtî têya dimînin, pencerê wana normalda terave ye, şîş e. Ema anîne teneke jî lê dane. Yanî sacekî qalim lê dane ku seva dev re qe nebînin. Belê. Ser vê ser vê me parêzera re got, me vekîla re got ew kirin ew ê ku çê kirine û odê ku lê dane ewa dimînin ranekirin ema ew ê dinê jî dî dest nedanê vê qasî sakîne sekiniye. Yanî girtiyê zîndana de bi rastî hindî evê pêvajoyê behsa wê heye zêde zextê zêde ser wan girtiyana hene, derê malê nermayî şan dixe lê hindir de zextê mezin hene. Belê. Berê berêz Osman Başak yanî pirsê me ji we qediyan tiştekî dawî yanî wek xebatekî pêşiya we yê hûn ji bo vê rakirina vê rewşê Bi kurtî dema me jî derbas dibe, bi kurtî hûn bînin ziman ji niha û pê ve hûn ê çi bikin? Belê. Belê niha pê ve jî dîsa em ê bi parlamenterê xwe bi abûqata parêzera Seriya bine van girtiyê xwe hevalê xwe em divên em cem wan in her tim em ê cewan bin. Lê bangavazîke min jî di valî de heye bi rastî gelê Wanê re, gelê Yurtsever temamê malbatê girtiya re quruma xwe tenê nehêlin, seva ku em zarokê wana tenê nehêlin, bira destê me çiqa xurt be em ê hinde xayîderketina me hevalê me yê zîndanayê çêbibe, bira malbatê me valî va hişyar bibin. Em bi hev re xebatê xwe pêş bixin li girtiyê xwe xwayî derên. Em evê dixwazin. Belê. Em ya dawiyê jî banga me bi vê qirariye. Baweriya me vê pêvajoyê tê. Baweriya me heye ku em ê ser bikevin, xelkê mazlûmê ser bikeve, xelkê feqîrê ser bikeve. Em evê aştiyê dixwazin seva ku bigije serî de malbatê me gere tevê vê van xebata bibin. Xeberê min ê dawiyê ev in. Em spas dikin ji bo we. Em jî spas dikin. Belkî cara min e yekemîn bû hinekî zengîn nebû hema. Belê pir agahî pir agahiyên giranbuha hêja we bi me re parve kir birêz Hevserokê Tuhaydera Wanê Osman Başak ji bo tevlîbûna te û ji bê ku heta niha te ev îmkan û derfet da me ku tu beşdarî weşana me bû em gelek spas dikin ji bo we. Em di xebatê we de serkeftinê dixwazin. Bi hêviya ev deng û banga we, feryada we ji bo azadiyê jî bigihêje her derê û gelê Wanê jî tê de û hemû gelê me li Bakurê Kurdistanê bibe bersiv ji banga we re. Em gelek spas dikin. Spas xweş bê, serketin quwet be hevalno. Belê me TUHAD-FED û TUHAYDER'ê jî di çerçoveya 25 Mijdarê li Amedê daxuyanî dan û xwestin ku her kes bibin banga girtiyên jin. Berfirehiya dosyaya me heye. Federasyona Komelên Alîkarî û Piştîvaniya bi Malbatên Girtî û Hikûmxwariyan re ya Amedê Med Tuhatfed û Komeleya Alîkariya bi Malbatên Girtiya re Tuhader bi boneya 25 ê Mijdarê Roja Têkoşîna li Dijî Tundiya li Ser Jinê ya Navneteweyî têkildarî binpêkirinên li dijî girtiyên jin li gelek bajaran daxuyanî dan. Daxuyaniya li Amedê li pêşiya edlê hat dayîn. Di daxuyaniyê de dirûşmên Jin Jiyan Azadî, Bijî Berxwedana Zîndanan hatin berzkirin û wêneyên jinên bi awayekî goman jiyana xwe ji dest dane hatin hilgirtin. Her wiha beşdaran pankarta Azadiya Jinan Avakirina Civaka Demokratîk e û dovizên Jin li ber xwe didin dengê wan dîwaran derbas dikin. Jinên girtî li ber xwe didin û di 25 ê Mijdarê de em bi jinên girtî re ne hatin hilgirtin. Di daxuyaniyê de ji ewil hevseroka me Tuhat Fedê Pinar Sakik Tekîn axivî û da zanîn ku jin li dijî zextan tekoşîneke bênaber didin. Pinar Sakik Tekîn anî ziman ku tevî pêvajoyê jî binpêkirinên li dijî girtiyan didomin. Jin dev ji berxwedanê bernadin û got, Her ku hêviyê mezin dikin wê navê van xakan bibe aştî. Hevseroka Tuhader Yeter Erel Tuma jî metna hevpar xwend. Di daxuyaniyê de wiha hate gotin. Li girtîgehan li dijî jinê polîtîkayên sîstematîk tên meşandin. Kesên ku cezayê wan qediyane û nehatine berdan, ên mafê wan ên tenduristiyê hatine xespkirin û jiyana civakî û têkiliyên wan hatine qutkirin. Di pargala edaleta vî welatî de birîneke kûr îşaret dike. Binpêkirinê li girtîgehan ne teka kesî ne. Encama polîtîkayekî sîstematîk derdikeve pêşberê me. Mînaka herî balkêş a vê polîtîkayê Garîba Gezer a di sala 2021 de vefat kiribû ku di girtîgeha Kandirayê de rastî tundiyekî sîstematîk û destdirêjiyê hatibûye. Tiştên ku Garîbayê jiyabû di girtîgehan de tundiya li hemberê jinan çiqas kûr û nepend tê meşandin. Bi awayekî jêdar derxistiye pêşberê me. Derbarê zextên li ser jinên tekoşer ên zîndanên Îranê de di daxuyaniyê de ev tişt hatin ziman. Îro li Îranê jî jin di hedefa heman polîtîkayan û zextê tundiyê de ne. Wekî mînak Jîna Emînî vîn û bedena jinê hîne jî di bin zextên dewletê de xuya dibe. Di zîndanên Îranê de bi hezaran jin beş ji bo nasnama xwe û daxwazên azadiyê girtîne. Di nava wan de jinên wekî Pexşan Ezîzî, Zeyneb Celalyan, Atna Dayimî û Spîdih Reşo di bin şertên îşkenceyê giran de tên ragirtin. Hinek ji wan gafa darvekirinê lê tê xwarin. Hin ji wan di bin siya van gafa de canê xwe dane. Dixwazin dengê jinan bitemrînin. Lê ev zext tirs nîne. Werdigerê berxwedaniyê. Li Îranê jinan ber bi dara sêdara îdamê ve dibin. Temsîliyeta rûyê herî tehl ê zexta li ser bedena jinê ye. Lê ruxmî van hemû zextan jî jinên Îranê bi qîrîna Jin Jiyan Azadî bûn remza tekoşîna jinên hevpar a ku sînor derbas kiriye. Tekoşîna jinan ne tenê li girtîgehan, li kolanan, li malan û li her qadên jiyana civakê de di bin zexta de ye. Çîrokên jinan ên wekî Rojîn Kabaîş, Gulîstan Doku û Narîn Gezer. Li vê erdîngeriyê ji ber ku jin in çawa bi awayekî sîstematîk dikin hedef nîşanî me dide. Tam jî bi vê sedemê banga çareseriya demokratîk û aştiyê ya ku Abdullah Ocalan di 27 ê Sibatê de lezgînî û wateya tekoşîna ku jin dide kûr dike. Heta polîtîkayên şer ên ji ber zextan dertên berdewam bike, jin wê hem li girtîgehan hem li kolanan wê bibin hedef. Aşîtiya civakî û azadiya jinan bi vê banga perspektîfa çareseriya demokratîk ve rasterast girêdaye. Wekî jin em dizanin ku bi dayîbûna tecrîdê pêvajoyeke vekirina riya çareseriyê û diyalogê tê wateya ji kok hejandina zextên li hemberê jinan e. Em îro yên ku ji mîrate û berxwedaniyê hêz digirin, dîse bang dikin. Hemû cureyên zextên li ser jinan nemînin û jin jiyanek bi azad bijîn pêkan e. Ev jiyan tenê bi wekheviyê, edaletê û demokrasiya xwe disipêrê civaka demokratîk pêkan e. Em wekî jin dizanin ku cîhaneke bi aşîtî, azadî û bê tundî pêkan e. Û heta ku em vê jiyanê bi civaka demokratîk re ava bikin, wê tekoşîna me berdewam bê. Jin, jiyan, azadî. Daxuyanî bi berzkirina dirûşmeyan bi dawî bû. Girtiyê siyasî Mezlûm Alan di sala 2011 de li Amedê hate girtin, ev nêzîkî 13 sal in li girtîgehê tê ragirtin. Herî dawî li girtîgeha hejmara duyemîn a Tîpa F a Kirkkalara Bucayê ya Îzmîrê tê ragirtin. Mezlûm Alan nexweşiyên wî yên giran mîna perdeya guhê wî yê qetiyaye, hepatît B, fitik û astim jî pê re hene. Ji bo ku em rewşa wî ya dawî nas bikin, fêr bibin bi me re niha li ser xeta telefonê dayika Remziya Alan, dayika Mezlûm Alan e. Dayê tu bi xêr hatî weşana me dem baş. Dem baş, na bi xêrî re bî gelek spas. Her bijî. Baş înşallah. Em gelek spas dikin, em bi hêvî ne rewşa we jî baş be. Înşallah bi hev re em baş bibin. Wala weke ku te anî ziman ez dayika Mazlûm Alan 2011 bû lawkim kete girtîgehê. Belê. Ji wê sebebê vir de bi rastî zixt û zilma gelek dijwar li ser girtîgeha çawa çê dibe. Bi rastî bi mazlûmê min hinkî zêde zêde li ser sekinî. Ji ber ku zarokekî Kurd bû em bibêjin ne tiştekî dinê bû. Yanî mesele mesele Kurdîtî bû. Xeynî wî tiştekî tune bû. Tiştekî rûreşî hebûna belkî îro vê dewletê ew qad wê girtîgehê de nedida du car sê cara axirlaşmiş mihebet ceza danê jê re. Û wele em meha çûyîn jî em çûn görişa wî. Bi rastî hinkî min wî şopan zêde derdê xwe ji min re nanî ziman ê ji ê xwe pirtir hevalê xwe anî ziman. Meha beriya wî jî ez Çi behsa rewşa hevalê xwe çawa kir? Behsa hevalê xwe pirsgirêkê wan çi kir ji we re? Girtîgeh zilmekî herî yanî tercîta ser girtîgehê natiye rakirinê bi rastî. Belê, belê. Yanî ev girtî tercît hê jî berdewam e. Herê surecekî heye, sureç berdewam dike. Sureç tek tereflî berdewam dike. Em malbat, em dayîk em wer dibînin. Hêza alê Kurd tenê gefa davêje, ê dinê wer seknandiye. Çimkî girtîgeha viya tê ber çav de dê tê dîtin. Yanî nexweşê girtî ji te re bibêjim vanê ku cezayê wan qediye bûn hevalê min layê min danî ziman înfazê wan dişewitandin girtîgehê herê dawî jî xemgîn hevalkî Batmanî ye ew jî axirlaşmiş yanî sî ser raketibû û nexweşîna dil du car sê cara derbas kir qey wî dibin ajû majû jî dikin ew wî davên rînk erebasiyê rînk erebasiyê jî nîne got wek wek traktorekî bû tiştekî bû wî emeliyetkirî tev wî xwîn û xira wî xwîn û xirara wî weke laşekî yanî bêedebî ji wî laşî re bikirin virvirandina avêtine meha çûyî ne vê mehê. Belê. Di me berê yanî. Û ev ya jî hinkî yanî layê min gelek pê dêşê ji ber ku hinkî berpirsyarî jî girtiye ser xwe li wê. Gelek dêşê û bi hevala re çar pênc heb hevala re dikevin açliq göreviyê. Belê. Ev ya heya ku vekîl mekîl ketin dewrê hê ew kirin û ez çûm görüşê min got layê min çima wer dikin got day ji ber xatirê sürecê em hinkî hesasiyetî nêzîk dibin yoksa ew ê tawirê me cuda be bûna. Û girtiyê yanî ewka girtîgeha Bolu FTP'ê jî ew ke. Yanî li min bibûre jin e. Belê. Girtîgeha wê derê jî got jin e got em naxwazin ji heval hevalkî jin e jî em naxwazin jê re bê hurmetî û bê edaletî û bê ewkî bikin. Hevalkî yanî xort bûna belkî cuda bûna îro. Yanî meriv li ser van girtiya hê jî zulm heye wî anî ziman û got tu pêr xeber de pîrekek ye jinekî ye got belkî ji te zimanê te dayikê fehm bike bira rênînê xwe bizivrîne. Li me girtiya bi rastî jî zextê dijwar tîne ser me. Belê. Yanî tiştê dike nayê nayê qebûlkirinê. Baş e. Wala wekîl mekîl ket navê. Belê baş e ji niha pê ve yanî gerek çi bê kirin ji bo girtiyan ne pêvajo hûn dibêjin pirsgirik hene astengî hene ji niha pê ve gerek çi bibe yanî bi kurtî eger bikaribî bînî ziman. Girtiye ku min yanî em çûn me zilma ku meha çûyî ku em çûn ez wî jî bînim ziman. Qulaxliq di gohê hevserê min de ji bîr kiribû û di cêba monta me aramayê de wiya hat dîtin. Derheqa Mazlûm ca de jî wiya de doz got em ê vekin û êm bavê de jî doz vekin. Pêş şeş saet me ji rêya me girtin. Yanî girtî hem li Surgunê em dijîn weke hûn dizanin em li Amedê ne ew li Îzmîrê ye. Belê. Em gerek bi astengî gihîştin wê derê. De wê bilêtê me îptal bû. Yanî 7-8 milyar heqê rêya û çûndinê û hatinê mexdûriyetiya me her cî de heye. Belê. Yanî ji bo vê pêvajoyê awakî serfirazî bigihîje encama xwe girtî min vê neqlê di mazlûm de wê ronayiyê dî ku dema sîlehê serokatî ji me re yazî wî hatiye dema sîlehê qediyaye rihê micadelê gelê me dayikê me ciwanê me bira di ber xwe bidin ji bo aşîtiyê her rol kolana bin her meş û mitînga bin her rol ewka serokatî bînin ziman. Sekna wî bidin ziman wî bînin rojevê. Yanî xeynê pêvajiyê ku awakî serfirazî derbas bibe tu çareserî ji viya re tune. A miletê Kurd olarak ji serokê xwe re em pişt wî seknandî ne heya damlekê xwîna me hebe. Çimkî ji bo gelê Kurd her awayê 17 26 sal 27 sal e bedelê herî giran dide fizîkî olarak. Belê. Yanî mêjî tamam tamam e fizîkê herê giran dide. Em dixwazin serokê me azad bibe ji wê girtîgehê ji wê ew kiyê derkeve bira tevlî pêvajoyê bibe bira bikeve em nabêjin îla bira meclîsê bi cî bidinê kê bira were Anqerê bira jê re xanî bigirin bira herin sekna xwe bira ewkê xwe bîne ziman yanî bira şert û mercê wî dûs kin ji bo ser van girtîgehê me bi rastî jî serokatî û zarokê me doza wan girêdayî hev e ku îro pêvajo bû serokatî re tiştê azadî neyê pêşeva kirin gehf neyê avêtin zarokê me re jî eynî şert û merc eynî di wî şeklî de ne. Em vêya dixwazin dewleta Tirk re jî vêya dibêjin ji Edalet Bakanê re jî Cumhurbaşkanê re jî ji Baxçelî re jî dibêjin. Erge ku hûn semîmî ne se gehfkî zêtir zê bavêjin stêrkê dayika çavê ronkê çavê dayika bidin seknandinê. Dayik daha tehmila wan bi rastî nemane. Bi Xwedê ne şeva me şev e ne roja me roj e. Hema em li ser dirikên em dibên hema vê vê ewkê surecê gehfekî tiştekî zelal bibûna. Û dirêj dikin. Awa bû 13 14 mehe dirêj dikin. Em bi hêvîne ku serokatiya xwe hêvîdar in. Em em zanin ew ê surecê tiştek çi ji destî wî hat kir. Ama divê dewletê bira gehfkî bavêje vî qanûnê xwe ewka xwe derxe. Belê. Cezaevî, qurumî, sîstema wî bûne yanî memûrî wî bûne sawcî û hakim eynî. Belê. Bi xwe cezaya didin, bi xwe înfazê wan dişewitînin. Baş e dayika Remziye Alan ji bo beşdariya te em gelek spas dikin. Em bi hêvî ne ev banga te bersiva xwe bibîne û rayedarên dewleta Tirk di wî warî de gavên pêwîst bavêjin di zindana de di Tirkiyeyê de ji bo aştî û avakirina civaka demokratîk. Em gelek spas dikin ji bo beşdariya te û bi hêvî me hemû dayik jî bibin bersiv ji dengê te re jî gelek spas. Silav û rêz ji min jî û temamî girtîgeha destpêkê de girtiyê jin ê Îranê wê zilma wan jî em li pişt wan sekinandîne destê me bi destê wan re ye dilê me bi dilê wan re ye em wan vê wê Îranê sîstema wî neletê lê dibarîn û dem baş li xwe baş mêze Em gelek spas dikim mînî dixweşiyê de dem baş. Serçav. Belê gudarên hêja dema me qediye me dixwest em dosyê dî biweşînin lê derfeta me tune ye em ê herî dawî tora nûçeyan vê heftê jî pêşkêş bikin û bi tora nûçeyan jî em xatirê xwe ji we dixwazin heta bernameyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de niha tora nûçeyên me. Li Çukurovê bi pêşengiya TUAYDER'ê bi armanca piştgiriya jinên girtî çalakî hate lidarxistin. Çalakî li pêşiya avahiya dem Partiyê ya navçeya Akdenîzê daxuyanî hat dayîn. Di daxuyaniyê de pankarta Azadiya jinan, avakirina civaka demokratîk hate hilgirtin û gelek caran dirûşmeyên Jin jiyan azadî, girtiyên siyasî, Rûmeta me ne û bijî berxwedana zindanan hatin berzkirin. Metna hevpar ji hêla Hevseroka Çukurova Tuhayder Adalet Kuran ve hate xwendin. Piştî daxuyaniyê çalakiya rûniştinê hate lidarxistin. Çalakiya rûniştinê bi dirûşme û stranan bi dawî bû. Li Colemêrgê Tuhayderê jî li navenda navçeya Geverê daxuyanî da. Bi daxuyaniyê de pankarta Azadiya jinê avakirina civaka demokratîk e hate hilgirtin. Metna hevpar ji hêla Hevseroka Tuhaydera Colemêrgê ve Pinar Yilmaz ve hate xwendin. Daxuyanî bi dirûşmeya Jin Jiyan Azadî bi dawî bû. Li Wanê Tuhayderê jî li kolana Hunerê daxuyanî da. Gelek kes tevlî daxuyaniyê bûn, metna hevpar ji hêla Hevseroka Wanê Tuhayderê Rengîn Karadûman ve hate xwendin. Li Sêrtê jî bi piştgîriya nûnera Tuhayderê li pêşiya avahiya dem Partiyê a bajêr daxuyanî hate dayîn. Di daxuyaniyê de pankarta Azadiya jinan, avakirina civaka demokratîk hate hilgirtin. Metna hevpar ji hêla Hevseroka dem Partiyê ya bajar Afşîn Arslan ve hate xwendin. Daxuyanî bi dirûşmeya Jin Jiyan Azadî bi dawî bû. Tuhaydera Êlihê û TJA'yê bi heman boneyê li pêşiya Bîroya Mafê Mirovan a Bajêr li ser Cadeya Gulîstan daxuyanî da. Di daxuyaniyê de pankarta Azadiya Jinan Avakirina Civaka Demokratîk e hate hilgirtin. Metna hevpar ji hêla Hevseroka Tuhaydera Êlihê Nûriya Başçî ve hate xwendin. Daxuyanî bi dirûşmeya Jin Jiyan Azadî û Bijî Berxwedana Zindanan bi dawî bû. Rûniştina Sisiyanê ya darizandina rojnamevan Hemdullah Bayram ku bi hêceta qedexeya derketina dervî welat binpê kiriye, dihat darizandin li duyemîn Dadgeha Cezayê Giran a Ruhayê hate lidarxistin. Bayram ku li girtîgeha hejmara duyemîn ya tîpe T ya Ruhayê tê ragirtin û parêzerê wî Resûl Têmûr tevlî danişînê bûn. Dadgehê tevî parastina Bayram û Têmûr bi dia endamtiya rêxistinê heft sal û şeş meh cezayê girtîgehê dabû, biryara tehliyeyê da. Tê payîn ku Bayram ji girtîgehê derkeve. Ne tarîtiya zindanan û ne derabeyên hesin yên girtîgehan dikarin qêrîna azadiyê ya girtiyên azadiyê berbend bikin. Dengê berxwedanê dengê azadiyê ye. Radyoya Dengê Gel, dengê azadiyê ye.